Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Khodaram, salatu selam Nisar Resulü ve Temaşevanın heja Kuşku Brahim Delal Dve sohbeta meda ez dixwasim bahsa Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam bikim. Peygamberime Hazreti Muhammed kiye? Dema ji dayika xwe hati dünyayê hatane roja zewicî ez îro inşallah dve sohbetê dan dixwazim bi Kurtî ji we re wê bahsê bikim. Sala 571 miladi yani peşti veladet Hazreti İsa 12 Rabiul Evvel'e de bu gori mehin hicri bu gori mehin miladi şemsi jin de 20 Nisan'a 571 da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem li Mekke mükerreme hati dünyaya. Kaliki vi Abdülmuttalib navivi dani Muhammed o goti ez hivi dikim le ardu asmana çuqasa kesene bava ki xoş qenç basate bikim et Hüseyinay tebikin diyavi Hazreti Amine ji goti et xazım navivi Ahmed be jiboy xatiri meziyetin vi qencayin vi duriyi dünyaya da beyne kısadan herkes ye bahs bikin. Her vaha hem hivi kalki vi Abdülmuttalib hem jî hêviyê rahmetiya diya wî hatinin jî hem li erdo esmana xelmet Hüseyinayê Peygamber aleyhissalatu vesselam dike jê hez dike herû bi milyonan insan li ser wî selavat hatînin tên. Peygamber aleyhissalatu vesselam navê bavê wî Abdullah ye, navê kalkî wî Abdülmuttalib e, navê diya wî jî Amine ye. Amine qîza Vehb e. Qebîla her da jî Qureyşîn e diçen bavadan digijin hevdu jmara kabile Kureyş'e te gotin ve çaxil tamamı dünyaya da kabile hebun millet bu kabile hevdu naz dikirin xadiş de mevekri millet kabile da kun hevdu naz bikin böyle kabiletin nava arabada heji de domine hatta de rojlata navinda da Asya'da heji de domine de nava mekurda da şey kabileti hala hazır he Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jinesla İbrahim peygambere ama jinesla Kurivi İsmail'e. Jinesla Kurivi İsmail'e de hadise ki khada deveci aleyhisselam deve ez ji Adem da hatta nehatim giyiştim Abdullahu Amine estim ji piştin halal o ji rahmin halal peyda bum. Yani manavi deveci Adem aleyhisselam hatta ati diyamın çuqa sulalamın heye usa silsile tev be halali zevicine o je zuriyet peyda pune tu dinav beravan malbatı da kesi zina kırbe o je zaru peyda bugün tüneye. Peygamber aleyhissalatu vesselam mati te evi te dünyaya li Mekke xoykirna zara geleki zahmet buye. Xoykirna zara geleki zahmet bi Mekke teva zarı xwe digirtin dan dervayê Mekke ji ber xatirê heva Mekke li zarê piçûk nedat. Bi gorî rivayeta dibêjin diya wî ya Amine sê roj anca heft roja Peygamberê me mijandiye du rajî girtine dane jinekî navê wî Halîme ye û hatiye Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam birî tabi mixtarek jî pere dane wî. Diberiya ev da diberiya ku Hazreti Halime natiye kavraşa Ebu Leheb Süveybe hebiye evi Süveybe şencara Peygamber aleyhissalatu vesselam jî mijan diye. Beli Hazreti Halime diyavim dvejin evji ji kabila Havazına ji baske Saada Halime Saadiye benjera de mevlide ve godari kiriye dedin Halime tam 4 sala Peygamber de böyle dervayı Mekke Peygamber xadid ke o da xadikirna Peygamber da keçaviya şeymacı Ali Kariya diya xadike peşti 4 sal evvel xade Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dilinti teslimi diya vidike peşti Peygamberi ji Hazreti Muhammed canan diya xwe Halime diti çera pırjı hürmet kiriye hatta aba xadaniye arde jera xeydi mindereki Peygamber aleyhissalatu vesselam diya xar ser dayar niştandını temcim et Hüseyinay vikriye o de rezu hürmete ve daje kusur nekriye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem
hatta dve 6 salî li cem diya xadimînim ew diya xwe diçin Medînê ziyaretê belê mixabin diçin mezerê bavê Pêxember aleyhisselam ji ber hêk û natibû dünyayê bavê wî diçe Medînê li Medînê vefat dike ew diya xwe diçin mezerê wî lê mixabin diya wî ji li wê derê vefat dike. Diya Pêxember jî vefat dike, Pêxember 6 saliya xwe da bê dê û bê bav dimîne xizmetkarekî wan hebî bi navê Ümmü Eymen ew ê Pêxember aleyhissalatu vesselam girtiye anî hatî teslîmî kalikî wê Abdülmuttalib kiriye. 2 sala li cem kalikê xwe Abdülmuttalib dimîne, dora jî kalikî wextê vefat dike diçe dibin cem apî wî Ebu Talib bavê Hazreti Alî. Li cem bavê Hazreti Alî Pêxember aleyhissalatu vesselam mezin dibe xort. Belê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem êdî di hîmaya Ebu Talib da devam dike, mezin dibe heta 21 saliya xwe. Heta 25 saliya xwe pardon, ji 8 saliya xwe heta 25 saliya xwe li cem apê xwe Ebu Talib dimîne, piştî 25 saliya xwe Hazreti Pêxember aleyhisselam jî êdî dest da ji ticaretê bi ticaretê re meşgûl dibe. Lewra iqlîma Mekkê ji bona ziraetê û ji bona dara û mêva wana iqlîmekî baş nine misait nine, ehlê Mekkê tim bi ticaretê re meşgûl dibûn. Havîna diçûn Şamê, alî Sûriyeyê dihatin, zivistana jî diçûn alî Yemenê ticaret kirin. Tiştê li Mekkeyê bûn dibirin wê derê û ji wê derê jî hin tiştê dirna xumaş, tişmiştî wisa dalî dihatin li Medînê difrotin pê îdara xwe dikirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam di zarûtiya xwe da jî çûyê ew çûyê Şamê li apê xwe Ebu Talib ra, ama li wê derê rastê rahîba hatin, rahîba gotin sifetê Hazreti İsa jî, Hazreti Muhammed jî di Tewratê de hebiye, ez vî lawekî hanê dinêrim sifetê Pêxember tê de ye, ez texmîn dikim vî lawekî hanê mezin bi wê bi Pêxember ev ya nevin Şamê, li Şamê Yahudî hene wê izrar biginin Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Wisa divê ji bi gorî rîwayeta dibêjin ku ew rahîba navî Baxîra bûye, herhalde Baxîra divê di nêre karvanekî ji alî Mekkê da tê, li ser wî karvanê jî ewrekî bi wan re tê, yani ewr wî kawranê xwedansî dike, ew texmîn dike di hundirê wî karvanê da însanekî gelekî muhterem heye. Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî dibe 17 salê jî carek dîsa bi qefîlekî re tevî apê xwe Zübeyr û Abbasî diçi Yemenê. Qebîlên Ereba wê çaxê jî wekî natin mevdûra şer dikirin li hev dixistin. Lê di beryayê İslamiyetê de jî hin tiştê adet hebûn, wekî di çar meha da şer nêdikirin. Ji wan meha re mehê heram tê gotin. Tirk heram aylar divên yani di wan meha de şerkirin heram in, va di beryayê İslamiyetê de hebî û di İslamiyetê de jî aynı ev ixlaqê devam kirî, ev her çar mehana jî wekî hûn zan Recep û Şaban û terîninin têda Recepê lê Ramazan tunê ew her çar mehana Zilqadê, Zilhicce, Muharreme û Recebe. Muharrem wekî hûn dizanin destpêka teqwîma hicrî jî. Di van meha da ji ber ku şer heram bû û Ereba şer dikirin, ji wan şer re şerê fîcar digotin. Pêxember aleyhisselam bi xwe ji carekî bi aqrebaya xwe re ketî nava vî şerê han, lê tîr navê tî kesî kesîra li hev nexistî. Yani li wê derê çend hev tîr girtî daye apê xwe, lê bi xwe şer nekirî, tîr navê tî kesî. Di Mekkê da wekî niha di dünya de li gelekî cih zorbe dibe, zulm dibe û gesb dibin, şêlandin çê dibe, rê pêşe xelkê tê girtin, mixabin wê çaxê li wir jî hebûye. Yani gelekî caran karwanên ji alî Yemen û Şamê da tên Mekkê, hin însanên nebaşê Mekkeya diçin pêşa wan karwana digirin û wan dişîlînin malê wan ji wan distînin.
Careki peşta Mekke hatını cem evdu, dinavev da peymane ki mor kırını gotunu jivir şunda, em gerek kuvveta xatikiye ki emdi ne yerin ne hakkı liberal kesi be mali kesi je ne istenden zorbetil seri kesi ne ver kır ne kırını li mexabin disa kesi gotuna xa ne bi xay rojaki tücareki Yemen etti Mekke Asi kure vaal diçe evi tücari dişeline bezor mali uje destine او تجارج درد که چه ابو قبیسی تپکی دبر مکه دا و دخیره دزاره دگری دبیجل من ظلم بی حقارت بی از دخوازم که وی حقارت هانه پیشی لیواره گرتن مالی من بی شنده بی زورانن بدن من لسر ویا پیغمبر ما علیه السلام غازی آپی خواهی زبیر دکه و غازی آغا و معزنین قبیله قریشیا دکن و به طبع قریشیا او چند باسکی وانه دنا بینی هاشم و بینی زهره و بینی اسد و بینی تمیم و وکی دنا گله که قبلی وانتین جمع هودو لهودو توب دون دمانا عبدالله دا دمانا عبدالله بن جدعان دا توب دون و دنا خدا پیمانه کی ددن دوی پیمانه دا دویجین گره جبر شون دا ادی ام لکسی تو حقارت و ظلمی نکن و دگرن مالی وی تجاری جی آس دستینن و وی پیمانی امضا کن پیغمبر علیه السلام جی 20 سال خواه بوین ده حالی 20 سالی بوی ایتیم بوی جبر خاطر 2 سال خواه دا جی پری خلقه جی حس کری پری انسانه کی درست بوی پری انسانه کی امین بوی وکی رسپی کی وکی مزنه کی وکی جنراله کی مکی چیه دناوی جواکی دا جی گرتیه و امضا آویتیه اوی پیمانا و دنابرا مسنه دا که ناوی پیمانی جرا حلف الفضول دبین یعنی حلف الفضول جمعیت حلف الفضول یعنی سوندخوارنا مزن و قنجین مکی 20 سال یا خدا پیغمبر ده جواقع که بسادا جی گرتی معلومی روشی تو دنیر خورتا که پچوک ده جواقع که بسا مزن دا وقتی جی بگره تیوی معنی که خورتا انسان که گل اکی بقیمتم پیغمبر علیه السلام پشتی 20 سال یا خواهم اگو ادی دست به تجارتی دکم با آب خارا پر اجاران با آب خارا دچه به این کسی دنارا دچه تجارتی دکم لی جبر که درسته خل مال خواهد دی مال خلقی تیمتی تسلیم دکی پر انسان هنه تو مال دی دچن امبیشن تو 1000 اویروی یا دلاری دی دچه $2000 کازنش که تینتی $500 دیته $1500 که جوا خواهد شیرم یعنی حیلا دکن دخون مال خلقی اما پیغمبر علیه السلام تجارت خودش پر درست میه و مناسبت جلمکی گلک تجاره گلک دولمندان پردان حضرتی پیغمبر علیه السلام جوانا تجارتی بک جوانا یک جی حضرتی خدیجه جنکا پر زکی و دو جارا زویجی هر دو جارا شمیری به امریکا وفات کریه و مال شمیری و مانه میر دولمند بونه و مالا گشت خدیجه را ماه حضرت خدیجه جنکی هم زنگین هم درست هم تمیز بی و مناسبت جرا و مناسبت حضرتی اوراج حضرتی خدیجه را او دبیجن حضرتی خدیجه را دبیجن طاهره به معنی پاکش جنا تمیز به مناسبت آنه وی ناوه دیگر حضرتی خدیجه بر تمیزیه وی او جی وی امینتی و تمیزیه حضرتی محمد ساده که دخوازم مال خواه تسلیم حضرتی محمد علیه السلام بکه و حضرتی محمد علیه السلام را تجارتی بکن به مناسبت مروه دکر نوبر خودشینش پیغمبر جی قبول دکر دویت خواستم محمد را تجارتی بکن مال خابد می مال داده پیغمبر علیه السلام بوی مال تجارتی دکر و بلی جوی تجارتی جگه لکی قزنش تینتی او کسی بری مال خدیجه برنه و گلک جی خوارنه ندانه ایجا حضرت خدیجه دبینه که پیغمبر تشتک دنه حضرت محمد انسانک دنه پر درسته مروه که ناف به واسطه اینه که انسانا دخوازه به پیغمبر علیه السلام را بزوجه
Peygamber aleyhisselam jî evê teklifa wê qebûl dike di mala Nûfelê apê Xeticê wereqe da nîkaha wan tê birînê Ebu Talib û apê Xeticê wereqe jî ji wê civakê ra derdkevin xîtabê dikin, qise dikin li ser medhû senayê pêxember û li ser bûyera wê rojê yani li ser zewaca wê rojê 20 deve mehra Hazretî Xeticê qebûl dikin. 20 deve mehra Hazretî Xeticê qebûl dikin û piştî nîkahê jî Hazretî Xeticê zengîn bûye ji xêya cî bi deva tu nebîye ama usûlen hem beriya İslamê hebî hem piştî İslamê hebî wextê meriv dizewwice gere mêr tiştekî bide xanima xwe navê viya jî mêr e. Navê viya jî mêr e. Ji piraya wê hindikaya wê ra mîxtarekî tune ye bigorî rewşa mêr bê qiyaskirine û riza jinê hebe tenê ew qasa bês e. Dibe gusîlekî paxir be dibe ku vîlakî bê ya jî gemîkî be. Berê ew 20 deve didinê ama ev mesela mehrê di hinekî qebîle û hinekî heremên Rojava da Rojhilata navîn da ev bikin paşê bû adetê kirin qelen û mehra keçikê şîna mehra keçikê de qelen stendin û qelenê wî ji bavê keçikê xwarin heta dûra hin însan derketin qîza xwe bember pera jî firotin di dînê me de tiştekî wisa tune tu hatê zewicî ji bo xatirê mexdûriyeta jinê tu mecbûrî mîxtarekî mal bidî jinekê ama jinê bo xwe nexwaze tu nikarî tiştek bêjî. Belê Pêxember aleyhisselatu vesselam vî awayî zewicî û ji xaniyê bavê xwe derket çû xaniyê Hazretî Xeticê bi vî awayî zewaca xwe domandin tîcareta xwe jî domandin ta hetanî jêra pêxemberî hat. İnşallah di sohbetekî me din da jî em ê behsa pêxemberiya Hazretî Muhammed aleyhisselatu vesselam bikin behsa zulm û zora li ser hatî kirin îşkence û cefayê dîtî li Mekê ew jî we ra kin bêjin bimînin di xêr û xweşiyê de.